Balafirên şer û yên bêmirov û bi çek ên dewleta Tirk a dagirker hedefgirtina avahiyên stratejîk ên herêma Cizîrê didomînin. Îro di saetên nîvro de balafirên dewleta Tirk a dagirker cihê parzûnkirina petrolê ya li nêzî stasyona Swêdiyê û stasyona kehrebeyê ya li Tirbespiyê bombebaran kirin. Di heman demê de balafireke bêmirov û bi çek a dewleta Tirk a dagirker Stasyona kehrebeyê ya li rojhilatê navçeya Tirbespiyê bombebaran kir. Di encamê de agir bi stasyonê ket û ji xizmetê derket. Her wiha stasyona ceyranê ya li taxa Meysenûn a Qamişlo careke din bombebaran kir. Di encamê de ziyana madî çêbû. Balafirên dewleta dagirker doh jî heman stasyon bombebaran kiribû. Di encamê de li stasyonê şewat derketibû. Her wiha balafiran cihê gaz û petrolê yên ku dikevin sînorên navçeya Dêrikê hedef girtin. Doh jî balafirên şer ên dewleta Tirk a dagirker nexweşxaneya Korona ya gundê Girê Vira ya bajarê Dêrikê hedef girt. Di encama bombebaranê de nexweşxane hat rûxandin û zirarên madî çêbûn. Di heman demê de artêşa Tirk a dagirker bi obîsan gundê Ummilkêf ê dikeve rojavayê navçeya Til Temrê ya kantona Hesekê da ber topan. Her wiha balafirên dagirkeran nuqteya hêzên hikûmeta Şamê ya li navbera gundê Eqîbê û Soxanekê yên girêdayî navçeya Şêrawa ya Efrînê bombebaran kir. Di encama bombebaranê de leşkerek birîndar bû.